درêj dibe ala rengîn li skakên kaniya Kurdan de. Azadiyê di qîregirê Miştenûr. Pêlên serbixwe li xwe dide ava firêt. Li pişta deşta Surûcê de bedewiyekî bi azadî ve dixwe dixemilîne. Ji her kesî re bang dide û xemla xwe nîşan dide. Li hember tarîtiyê sed salekî spî ve dike hizarokên xwedî hêrs. Qut dikin wan destên ketiye nava qirêj û gemmarê de. Hewrdorê welat guh didin banga pîroziya rojê. Evîndarên axê wekî pêlê Firatê diherikin nava wê xemilînê. Bi xwîn dixemile bedewiya Kobanî. Roj hatiye ku ewrên tarî werin rakirin ji welatê rojê. Di 15 îlona 2014 de Kobanî ji milê çeteyên Daişê ve rastî êrişekî pir dijwar tê. Di şeva 15 îlonê de Daeş ji her sê milan ve ango ji Rojhilat, Rojava û başûrê Kobanî ve êriş kir û ji xwe bakurê Kobanî jî yekser sînorê Tirkiyê bû. Êriş bi dehan tank û hemû cûrê çekên giran çêbû. Di yek carê de êrişî bi dehan gundan kirin. Çeteyên Daişê dixwest tola xwe ji vî gelî rakin. Dewleta Tirka dagirker piştgiriya herî mezin jî ji Daişê re kir. Dema di 15 îlonê de li pêşiya çavê hemû cîhanê êrişî Kobanî kir. Lebele Erdogan û Daeş ji dervê yek tiştî hesabê her tiştî kiribûn. Vîna YPG û YPJ. Ji ber ku rêberap û hemû planên dewleta Tirk û yên herêmê ji bo tunekirina gelê Kurd zanî bû, ji bo Kobanî banga seferberiyê kir. Ciwanên ji her çar parçeyên Kurdistanê berê xwe dan Kobanî û tevlî navrafên YPG û YPJ bûn. Navê me Rêdûr Kendal e. Navê me Dorxe Ezzedîn Welîd Reş bo ew ê gundê Kendalê me. Em ji bo em hat ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe, ji bo jilata xwe, ji bo her tiştî, ji bo namûsa xwe dest çetan nekeve. Em şer bikim ji bo namûsa xwe, ji bo gelê, ji bo hevalê xwe. Ez min nihêriya hevalê me şer dikin ê jî nişt me nabe. Teve hevala bûm ji bo qesalonê hezkirineke pir mezin e. Berxwedana şervanên YPG û YPJ bi çekê wan yê herî sivik îspat kir ku bawermend e fikir û felsefeya Apoyî tu cara bin nakevin û îspat kirin ku çek û teknîka pêşketî nikare beramberî vîn û baweriya mirovan bisekine. Artêşên herî bihêziyên cîhanê nekarîbûn li hemberî çeteyên Daişê li ber xwe bidin, li şervanên azadiyê 5 mehan berxwedan û Kobanî rizgar kirin. Roja îro de jî berxwedaniya ku ji Kobanî dest pê kir, ango binkeftina Daişê ji Kobanî dest pê kir û li Baxozê tek çû û ketin sergoyê dîrokê de. Gera cizîrê em li vê derê bi dawî dikin, vê serkeftinê wek mizgîriyekî ji bo gelê Kurd, gelê Arab, gelê Sûriyan, ji bo tevayî gelê cîhanê em pîroz dikin. Hemla bagera cizîrê en dawî li Bahoza mezin û biçûk li Mixeyem li vê derê me bi dawî kir. Daeş li ser erdê tune kir, xilas bû û vê serkeftinê em diyarî gelê
جیهانê û tevayê gelan dikin û em ji bo hemiya serkeftinê dixwazin